Ya şêşims, ya serê sivê. Daha dirûzgê xem digîne milet. Serê siva Ezîz, Şîxalê Şemsa, Heraşt mêrê dîwanê, bide xatira navê xwe, çi serê ser belgeya girtiyê hefsiya rêwiyê riya ji bendê tengasiyê, tu ji tengasiyê dexî der tu tu nexweşê, tu hewarê bê Şîxalê Şemsa bidî xatira navê xwe, aveke remê ser topa dinyayê de kî. Bidî xatira navê xwe, bidî xatira navê her efsiyarê mala Hadiya ji ber nedîra şêşims û çira her çarqobe em dua dikin. Duayê me jî biginî ber mala Xwedê em dua dikin bidî 72 miletî, cînarê me, heval hogirê me, miletê me, isayê ser topa dinyayê bira em duayê me bigîne ber mala Xwedê. Nedîra şêşims ya şêşims her efsiyarê mala Hadiya melekî Tawus melekê mîra îmana dê û bavê me bira dua çê tamiya milet be. Xwedê duayê me ji ber qelema qencê xe. Şêxê min silav û hurmet ji bo malovaniya we jî spas. Şêxê min ez te nas dikim lê dibe ku cemaeta me hin kes nas nekin. Hûn dikarin me re behsa xwe û pêşiyê xwe bikin. Serçavê min Ji welat heta vir tu ser çavê min re hatî. Ez navê min Şêx Qadir, kurê Şêx Reşîtê, neviyê Şêx Mîrze, mala Sixrî Cin, mala Şêx Şims. Yanî berê em hatine naskirinê, ji naka jî gelek cimeta me Tirkiye û Iraqê nas dike wekî ça mala Şêxê Reş. Berê hatiye gotinê mala Hekîma. Şikir heta roja îro jî ew yek e. Ez ji wê malê me. Pêşiyê we ji ku dera welat hatine herêma Sovyetê, hêla Sovyetê bavo? Ez bêjim birayê xwe re de kal bavê me derbas bûne çiqas ji bîstina me bîstiye salê 1820 salê 1830 de ji welatê Romê derbazî Ermenistanê eya Abaranê gundê Mîrekî bûne. Ewa kalikekî me hatiye gundê Mîrekê, Mîreka Şêxa. Ji ku derê jî Tirkiyeyê hatine me bîstine wekî ji Zorê, gundê Zorê. He hûn Îdirê hatine gundê Zorê. Belê. Îdî çend sal em wir bûne ez fikrê xwe ez bêjim wekî çi cure ez dişniştim wekî em hatine ji nêzîka lê Batmanê yanê wira cê binga û kal û bavê me wir bûye. Dibe ku ji fermana hûn herêma Batmanê hatin Serhedê. Pekî ew mijarek heye Bazîdê dema Îsaq Paşa wê kelê çêdike baceke giran dixwaze êzdiyê me ewna bar dikin tênê Îdirê gelo tê wê serdemê. Ew bar bike ew hema ew zeman biye ew çax biye. Ez bona çi dibêjim wê yekê çimkî ez de geriyam gelek ez wan dev dora wan gunda û wan geriyam. Bê pê quba me were qube dîtin. Qubê quba Cefil Teyar me dît wekî nava miletê me cemata me vir de ew xeber jî me nebihîstibû. Heye qube ewa çiqas hezar sal wedê wê ye yanî kengî hatiye çêkirinê em nikarin bêjin. Isa jî hene qubê me quba Şêx Evin de yanî nava xeberê me de. Ez çûme quba Şêx Evin. Belê ew quba seratiya wê qubê jî gelek giran e, gelek kûr e. Çîroka Cemîl û Leylayê. Çîroka Cemîl û Leylayê ewa çaxa xewnê dibîne, ji ewa tawsê dibe ji gere Cemîl ji zarok bûye ji wî geliyê Şêx Evin de da ber qubê zarokek tek maye jê re xalta bê çiqas bêjim. Rast e. Erê min ew seratî jî bihîst wekî Ew xewn divîne, xort gere here gundê Şimzê. Rast e. Gundê Şimzê wir nêzîk bûye wekî wî gundê Şimzê gere ew xort gere Leylanê bistîne. Erê. Îja xort jî de êtîm bûye. Diçe xwe pê dihese mezin dibe, diçe gundê Şimzê yanî çend cara ew ê xewnê divîne. Rast e. Diçe gundê Şimzê wira qîzikê divîne. Isa jî diya wê qîzkê jî wê xewnê divîne. Yanî Leylan gere bistîne heye xortek navî Cem Cemîl. Cemîl erê. Ew xaxa ber geliyê Şêxevin de ew ê gundî de mezin bûye. Yanî seratiye wan ez seba çi dibêjim ew binga dînê me de ji wan quba wan nîşangah hene. Ewa hesabê wan hezara sal jortir dibêje. Vê derê vê derê jî heman çîrok Li Helema Xaltiya jî tê gotin mamoste Kemal Tolan bi min re parve kiribû. Me vîdeoyî çêkir. Eynî vê çîrokê tu jî valî zanî û kalê bavê te 1820 200 salî berî vê hatine bavo. Lê dinêrî ew bîr. Winda nabe. Bîr ku zindî be winda nabe. Erê. Di berê em bijin ça bî hatiye gotinê, gelek hatiye gotinê, gelek jî nehatiye gotinê yan gudarî nekirine. Mesela ez bînim ser xwe diqame ez 5 salî 10 salî wekî bavê min çi gilî dikir diqame me haqa gudarî nedikir. Lê naka daha zêde dixwazim gudarî bikim. Ne wisa tabii. Yani ya me ne nivîskar hebûya ne hingê vîdeo hebûya kî bihata nivîsandinê diqame ew dengê wan xeberdanê bimana me îro daha zêde bizanbiya wekî em rast ji ku derê mane ji ku derê derbazî hatine ku derê kîjan salê. Em naka yani dibêjin texmîn bi nêrînê xwe em dikarin bêjin lê em rast em bêjin nikarin bêjin yan kîjan salê kîjan rojê kîjan meyê. Şêxê min rol û rista şêxa di nava ola êzdiyatiyê de çi ye em bêjin peywira we çi ye ez dibînim hûn jî pir çalak in her derê jî digerin ne wisa nava nava civaka me digerin erê. Wisa li wekî şêx gere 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 bigerin nava miletê xwe de. Ne wisa. Birayê min zanî çand e nava miletê me de êzdîtiya me pê wê yekê tê xweykirinê hed û sedê me bi şêxtî û pîrtiya me tê xweykirinê bi rehaniyê tê xweykirinê Rehaniya me jî pê miletê me jî pê xof û remê. Em bêjin yanî gerek xof û rem dilê bende de hebe. Ya me jî qirarê me şêxtiya me şêx nava şêxtiyê de jî çend qebîlê me em bêjin çend şêx hene şêxê Adanî, Qatanî, Şemsanî. Issa jî malê pîraniyê de em bêjin gelek malê pîra hene. Her şêxek û pîrek ew borcê wî hekmê wî heye. Çiqas şêxanî û pîranî heye hemû jî ez isa dîsa ez nêrînê xwe dibêjim ez fikrê xwe dibêjim wekî her ocexeke şêx pîra ew sir û kîrameta wî heye. Mesela em bînin ser bona mala xwe em bona mala me em xeber din mala sixrî cin wekî em tê naskirinê mala cin teyar cimeta me heta roja îro ew ê yekê ber çavê xwe divîne. Yanî nexweş tên, nexweşê tirsê, yanî psîkologê wek girêdaye, girêdayî tên, zincîrkirî tên, pak dibin ber ocaxê diçin. Yanî ewa kalê min qulix kiriye, bavê min qulix kiriye, îro jî em qulix dîsa bavê me qulix dike. Pîr Dîma jî min re behsa malbatê kiribû, keremeta malbata we kiribû erê erê. Yani hemû ocaxê be Şêx Pîre weke em lê xayîtî derkevin û micêwir ça micêwir her micêwirek borcê xwe biqetîne. Bi ber çi xudanî qulix dike hemû ocax û ziyaretê me şikir hekimê wî ser û kiriyametê wî heye. Rewşa êzdiyê me van komarê Rûsyayê de qet çan e? Wele ez bêjim Bêjim baş e, em bêjin çi corey başbûna wê wekî. Ji hêla êzdiyatiyê ve dipirsim. Ha jê re aborî û tiştek Erê aborî erê hemî ew femdarî ye şikir him berî him berî naka şikir baş e. Lê yanî yekîtî û tiwaqa milet hevekî kêm e. Ez bêjim kêm e. Çûyîn hatin kêm dibe, lêpirsyarî lêpirsyarî kêm dibe. Lê ça xweykirin û şîn û şayê me dibin, hene wekî qeza, hene şeher wekî hezara meriv jî, 1500 meriv jî tom dibe, têne ser şînê, têne ser xweşiyê didin, xêr û xêra didin. Yanî milet hezara kîlometre ji de pêşiya xwe diçe ser şînê. Mesela vira wekî meriv cîkî 5000 kîlometre ji vir dûr Wekî şînek bibe kesek here remetê ji me em dikarin bi teyara yanî bi afta yan herin bigihîjine wê şînê û serxweşî bidine wê malbetê. Yanî çûyînatin heye. Hemû rê û resm, çi şîn çi şayî, êzdiyê me li gorî edetê xwe, li gorî dînê xwe, li gorî berê dikin. Ne wisa? Pir zêde nehatiye guhertin. Dicadînin wekî gorî berê bê derbaskirin lê Gelek ciya tê gihartinê. Em berî berî wek ez hema bêjim pê dîtina xwe 20 sal berî û roja îro gihartin hene. Gihartin hene, dikarim bêjim kêmasî hene. Hêdî hêdî gihartin dikevine de. Şêxê min hûn hatine welat jî çûne Laleşê jî. Erê Lalişê em çend cara ewil kingê çûn? Em cara ewilin em çûne Lalişê sala 2011 tevî bavê xwe Şêx Reşîd tevî wezîrê apê Paşê Remetî ji mala Hesen Axa tevî dayika wan bira rema Xwedê lê be dayika Şîrin ji Alîkariya Mecîdê Apê Paşê. Camêrî ew tişt ewî organîze dikir, ew em çûn Lalişa Nûranî carê yekemî bû. Ewî em donzdeh roje çûn hec em hatin. We çi hîs kir? Wela em çûn zanî ez çi dikarim çi dixwazim bêjim kekem wekî merî diçe wira û dixwaze bê vira şiroveke çi ye lê tu bar bike nikarî şirovekî. Ziman nas vire. Yanî gere bivînî. Yanî çat berî xwarinekî dixwe mesela tama wî tu divînî yanî ewî tama wî xwarinê kesekî din navîne. Tu nikarî wê tamê şirovekî yan dikarî bêjî xweş e. Esa jî ça rehê xwe de tu teze dibî. Ewa tiştekî sana wekî gerek rehê xwe wan nêzîk bî. Cê pîroz e. Binga dînê me ye. Em dikarin bêjin rastî jî seretiya wî dide xanê wekî binga ema Temamiya heymê dinyayê ye. Hûn herî dawî kîngê çûn û ça çûn? Ez dibêjim wele bar bikî şixula 15 20 roj berî. Yani çarşema serê Nîsanê ye. Em çarşema serê Nîsanê em dîsa nêzîkî 12 13 kes bûn heval hogirê me. Xwe me vîdyo me bînin silavê me wan re. Rastî jî me xêr û lezet hev dît. Em hev re ew kom bira heval em to bûn me got me nêtek xwe re çêkir got em herin Lalişa Nûranî. Xwedê nêta we qebûl kir. Bin, em herin miletê xwe bibînin em herin hecê. Em çûn. Em çûn me em pê aftê xwe çûn em pê ereba çûn. Ji vir aftoye çûn he? Wow! Em çûn ji vira em sê roja ji alî Bakurê Tirkiyeyê ve em çûn. Temam. Em çar roja ji pênc roja wira bûn. Tamam. Lalişa Nûranî. Wisa jî sê roja çar roja sê roj em paş de vegeriyan. Me ew dît ez bêjim em em ça çûn. Em çûne çiyayê Kafkazyayê re, çiyayê Georgiayê re em derbazî çiyayê Tirkiyeyê alî Erdehanê. Bîngolê, Qersê. Hatin bajarê min jî. Erê wela ma hata Qersê me şevekî em wira man. Erê. Asıl cî xweş in, yêrê xweş in. Erê baba. Bav kalê me wekî digotin em zar û me dibîst digo welat xweş bû. Digo ax kula welat, ax kula warê me wekî hîç dinatin. De bavê me jî gilî dike divê kalê me jî sa digotin. Rastî jî me ew tişt ber çavê xwe dît. Rastî jî cihê cinetê bûn. Ew mêrgê wê, ew kaniyê wê, ew çiya û zozanê wê gelek tiştê bedew hebûn me dîtin. Şêxê min sax bin, mala we ava we wext veqetand. Erê her hebin. Bila dengê we dengê we tim dinyayê de be babo. Peyameke we ya dawî jî hebe em dikin kerem. Min dixwast hema dereqa te ez bêjim tu ser çavê me re hatî. Çavê me jî. Eyan Ekrem tu merîkî Zanî Melîhe wekî gere dayîna Xwedê pê re hebe. Ew zanebûna te, ew cefê te, tu gelek miletê me dinyayê didî naskirinê. Tu seratiyê me dibêjî, tu dereqa mêrxasê me, dereqa axa begê me, miletê me çi mêrxasî û çi cefa, çi emek, çi dane, çi ji hezara sala hatine gihîştine roja îro. Wekî em Gelek wiran mesele şîn û şayê me de em navê wan axa, bega em dibêjin. Malbetê wan re silavê xwe dişînim. Lê nayê şirovekirinê gelo çi kirin. Em zanin wekî wana milet xilas kir. Em zanin wekî gelek hebûna xwe da, gelek emekê xwe dan. Yanî tu şirove dikî çi cureyî bîye, ça hatine, ça derbas bûne. Ez te re saet qewteke baş dixwazim. Ez deynê stiyê me ye. Spas. Tu milet re xweş bî. Ew zanebûna te jî, ew marîfeta te jî, ew dayîna Xwedê ye. Em dua jî te dikin. Spas. Tu her hebî ser çavê me. Duayê we bila kêm nebin. Sağ olun. Saet qewt. Bila dibine paldanê, nîv saete, saeteke, şeveke, pal didim, sax û selamet diçine mala xwe. Şikir hekmê mala sexrîcin, hekmê mala citer. Şikir heye. Bira bicê li ber qayme qedîm bin berê milet lê neygastinê. Mala citer e, mala ewa cihê horî û melekan e. Bi ser re mala Xwedê hatiye. Bi mala Hekîm hatiye naskirinê. Bi mala Şêxê Reş hatiye naskirinê. Îro ji mala Sixrî Cin ew donzdeh qubê acîniya ji mala Sixrî Cin têne naskirinê. Pê ne gotinê pê ber çava û sirr û kiryametê. Ewa quba şêşems e, ewa jî quba sixrî cin e. Yanî qube yek e, sirr û kiryameta wan yek e. Bila dahatçiyê ziyaretiya we be, dahatçiyê temamiya milet be. Bila Xwedê mirazê we jî bike, ziyaretiya we çerxa we qal be, bila miyeser bike. Em duayê xwe dikin bo milet temamê say ser topa dinyayê. Em sibê radibin serê xwe ber Nedîra Şêşims datînin. Em dibin Şêşims tu çira heçar qurbayî, çi serê ser belgeya girtiye hefsiya rêwiyê riya bendê tengasiyê çebra şîxalê Şemsa bira hewarê bê. Şêşim bide xatira navê xwe ser topa dinyayê aveke remê bira ser topa dinyayê de ke. Em dua dirûzgê xwe dikin ji qewl û beytê xwe em dibêjin bira ew dua dirûzgê me ser topa dinyayê kêm nebin. Çira her çar qulba ye. Bide xatira navê xwe Nedîra Şêşims heref siyarê mala diya Bi navê Tawusî Melek Êzidî de sor em dibin hol hol e. Bira ew xeber û ser zarê me neyne birînê bi daha dirûzgê me jî em digihîne temamiya milet jî ser topa dinyayê. Vê carê jî em pê hafta çûn lê pê hafta xweş e. Pê hafta çûn ji ber. Sê hafta me em de min do pê. Çi Tirkiyeyê çi diçî? Ciner ciner ciner. Wela xweş e weş tiştekî. Bernameyeke we têr û tijî hebû we me re wext veqetand. Em jî dixwazin dengê we bigihînin Kurdistanê û cemaeta me Êzdiya bila dilê wan jî şa bin ji ber ku dema min bihîst nava parlamenteya Yugoslavyayê de Kurdê me mebûs in, Êzdiyê me mebûs in navbera erş û ezman de bihistek ma. Ez we nas dikim lê dibe ku civaka min yên nas nekin hebe. Hûn dikarin behsa behsa çîroka xwe û pêşiyê xwe bikin bavo me re. Ez sivara silav didim. Navê min Roman e, Roman e Sebend, Sebend e Elo, Eloyê Eloyê Şevo, Şevoyê Reşo. Em ji kal bavê min derketine ji Tirkiyeyê Xeze Sînekê. Derbas bûn kengê şer be dest bûbûye, ewana gi derbas bûne hatine Xeyestanê, Armênyayê. Pekî hûn tevî mala Usivbegê Hesen Axa wê çaxê derketin yan berî wan a? Çiqa zanim min re gotine gilî kirine, kalkê min jî min re gilî kiriye, tîv gotiye esta tevkê ere tîv gotiye tevkê derketine esta nikarim bijim nayê bîra min. Erê. Ji Sînegê tênê, Sîneg navbera niha nava erdê Îdir, Îdir, Bazîd, Agirî. Wê îja zozanê çiqa bedew in. Em ez herim vira ez dîsa dixwazim ez timê bavê xwe re jî dibêjim ez gere we de bibînim em herin mala kal bavê me ji kî derê hatine em herin bibînim bigerin ez îro birê min zev şame wekî min te dît em na têla te jî hildin em ez se bincewe tev te herin bigerin binirin kî derê em kî derê hatine. Tam ez se lazim e. Ay cîkî Her derê kanî heye. Îja wê derê ji bilî te û Xweda kes tune. Cîkî bilind e û tu yî ezmanî kanî ne û ew hêşîna ye. Yanî dema meriv wê derê bivîne ya meriv bêje xazila kal û bavê me vir derneketana lê Xwedê mala wan xerab ke ewnê ferman rakirin. Îja kal û bavê me rêketin hatin yalî rewanê kî derê cîh bûn bavo te got? Cî rewanê na ez xaxa rewanê bûme lê bavê min hatiye gundê Gêçirliyê ewa qaza Hoktinbêriyan e Heyestane. Hatine vira mane bavê min jî paşê zewiciye hatiye rewanê hîn bûye xaxa jî Xudojnik ça dibêjin? Şikla şikla dinivîse erê. Şikla çê dike. Erê şikla çê dike. Bavê min erê. Saz e wa. Erê zef şikl çê dike. Jar şiklî jî zef ser çiya ça çûne çi ev ev hemû tişt heye nîşa nîşa min kiriye. Ça hûn gilî dikin ez şems ez dixwazim herim lê ez ez se bêm cem e. Ay Bêm em ser bigerin çavê kar min. hinek bigerin. Ser serê min, ser çavê min. Ciyê we, ciyê ligê we ser serê me, ser çavê me. Sam. Îja hûn kîngê hatin Yugoslavyayê bavo? Em hatine Yaroslavê, qaza Yaroslavê tîva. Hezar nesit no çara. Temam, erê bavo. Nesit no çara Tev dê bavê xwe, tev xwişk birê xwe. Em hatin vira êdî me vira xebitî, hîn bûn xebitîn. Ez jî xaxa na zewicî me, pênc zarê min êdî hene. Maşallah oy. Xilamê te ne. Xaxa jî tîva 2004 de ketim pamoşnîk pamoşnîka ça dibêjin pamoşnîk? Parlamenter. Parlamenter erê. Deputat paşê jî tîva 2009 de êdî ketim parlamenta bajarê Yaroslavê û ser jî heta niha jî dixeftim vira. Çend parlamenter hene meclîsa Yaroslavyayê de, parlamentoya Yaroslavyayê de çend kes in? Ya qezê şeher Yaroslav 38 merî ne. Temam. Lê ya qazê Yaroslavski Oblast heta temam Oblast 46. 46. Erê. Hûn 46 da yekin he? Erê şeher da bajarê Yaroslavê ez 46 yekim. Dîsa nav şeher jî heye Mişa Mişa Emed Hop Emed. Eva jî dîsa yek e. Em du merî ne, erê du merî ne, du êzdî ne, yek oblistê de ye, yek jî nav şehir de ye. Her bijî, her bijî. Hûn hûn xebatê xwe bi hev re bi dişêwirin dikin ne wisa? Lê ça, lê ça em pastayenî teve diçin, diçin cî jî, xeber din jî, giş zanin wekî em êzdî ne, gijî me nas dikin. Ji ber ku wek meriv parlamenter be mezinê wê êlê ye, wê wî wî bajarî ye, wî şeherî ye filan. Îja barê meriva jî zêde dibe. Kî derê şîn şayî hebe na hûn diçin ne wisa? Erê sama lê ça xwe diçîn ne de em hemû cî jî diçin gir jî gubernator jî zane em kê ne êzdî ne mezinê şar şer jî zane em kê ne êdî wekî em diçin tên ewan êdî me jî nas dikin ewan êdî zanin êzdî kê ne ji kî derê hatine ew tiştekî baş e. Bila Xwedê bike her bajarek jî Êzdî me zev bin, qulix kin, ça lazim e. Dema fermana heftê çara de hûn wê gavê parlamenter bûn hê ne wisa dema sirakê havîtin ser Şengalê, DAIŞ'ê havît ser. Wê gavê ji bo Şengalê, ji bo êzd ew Me çû bi we çi kir nava xebatê wê hebûn yan na? Erê li ça em çûn me mîtîng jî kiriye, top bûne. Nêzîkî 200 merî top bûne çend cara mîtîng kiriye wekî bibin wekî bizanbin ev çi ye çi ne wekî cime jî bizanbe ev çi ye. Me pere jî top kiriye alîkarî daye şandiye bira me me kiriye çi be ça nekin. Xwedê xêra we qebûl ke. Meriv kî derê ve goyê meriva tim ser heve ne wisa. Hûn jî çûne Laleşa Nûranî an? Na, na ez neçûme. Eva tiştekî ne rast e lê ez ez se herim. Ez se yan îsal yan jî salekî din. Ev mêdî ev kiriye gelê herim. Peyama we miletê me yî ser rûyê dinê re çi ye mesaja we ya dawî em wê jî hildin? Ez çi bêjim ez dixwazim wekî êzdî me gişk kê kî derê dimîne bira xweş bin. Bira xweş bin. Tenê seva tiştê baş hev bibînin, cihê baş hev bibînin. Silava xwe wana re gişka dişînim. Ezîzê min silav û hurmet ji we re. Zor spas. Hûn ji Yugoslavyayê nava parlamentoyê de ne. Em dikarin ewil we nas bikin. Dibe ku hin temaşevanê me we nas nekin. Kerem kin behsa xwe û malbatê xwe bikin. Pêşiyê we li ku hatine Sovyetê? Roj başê didime temaşevanê hêja, sojtey birê hêja, ezîzê min î. Zor spas seva em vê bernameyê çê dikin, vê xeberdanê çê dikin. Rastî zî ez Mîşa me, Mîşayê Amed, Nebiyê Xalat. Mezinê min hatine jêrê, em dibêjin yêr, em dibêjin yêr çemî her ez wêdatir. Hêna Osmaniyê de kê revî qirê derbas bû, Hatin aliyê Ermenistanê. Navê gundê we çi bû? Gundê yalî yêrê? Aliyê yêlê neya Qersê bû, Bece, Bacelî bû. Bacelî. Bacelî bû, Xalit axê êla Sîpka bû. Kilêrî, koma Kilêra lê êla Sîpka, Xalit axa. Xalit axa hingê êla xwe, êla Sîpka direvîne, derbas dike ji Çemê Erez, tîne ajê Ermenistanê, Neya Talînê de, gundê Qibixtepe de wira cî war dike, cî siftar dike. Hûn heya Xalit dikarin bav û kalê xwe me re bijmirin? Bêjim. Em bêjin ez Mîşa me. Mîşay Ahmed, Ahmedê Morov, Morovê Xalit, Xalitê Elo, Eloy Mamo, Mamoy Resûl, Resûlê Temo, Temoy Çawê. Neh bava dijmin. Deh bava zan. Ay maşallah. Hatin gundê Qibixta cî bûn. Hatin cî war bûn û gundê Qibixta îda wira de em îda bela bûn. Sowêt xira bû em bela bûn. Hatine Rûsyayê. Ez jî ji wê malbetê me. Ez sala 1982 da hatime. Dewleta Rûsyayê bajarê Yaroslavyayê. Bajarê Yaroslavyayê de em jîtine. Xwişk birê min jî, malbeta min jî giş wê derê ne. Dê bavê min jî hatin wê derê dijîtin. Koma me komeke giran e. Gelek pir êzdîxanî heye bajarê Yaroslavê de dijîn û bajarê Yaroslavê de sala 2004 de Ez hatime qebûlkirinê ça parlamentarê bajarê Yaroslavê û evayî da 20 û çend sal e ez parlamentarê bajarê Yaroslavê me. Isa jî dixebitim, şixula dikim, kar dikim, xebatê dikim, mile welatparêziyê dikim. Ez gelek diçime Kurdistanê jî têm, diçime Lalişa Nûranî jî têm. Seba sala 17 2017 wexta gerekî çêbiya Referendum seba azabûna Kurdistanê, min jî dengê xwe da, min jî vira berleme çêkir, biryalê Rûsyayê me got bira Kurdistana azad çêbe. Hingê çê nebû, lê ez zanim ez bihar dikim wê çêbe. Wê çêbe me gişta re, me hemûşka re lazim e Kurdistana azad. Çimkî Lalişa Nûranî wê dere, ziyaretê me wira ne, Êzdîxanî pir gelek heye, ewa yêra kal û bavê me ye. Ji şêx û pîra jî kes nava we de heye nava civaka we de bavo? Belê nava civaka me de Yaroslavê hebû şêx jî hebû, Şêx Rostem, Şêx Rostem rastî jî ilmdar bû, Remê lê ve çû Remê, Şêx Tîtal nav me de bû, Şêxê Şêx Babka ew jî çû Remê, rastî jî şêx ne enzele ilmdar bûn nav me de bûn, ewa gelek em kêfxweş dibûn û kubar dibûn wexta şêxê ser nav me de hene. Îro jî rastî jî kêm in. Îro pîrê me jî hene navî bajara Yaroslavê de Pîr Miraz, Pîrê Îsê Biyane. Isa jî şêx hene, Şêxê Şêxûbekre hene, Şêxê Şemsadîne hene. Şêx hene kîjan derecê milet dikin, derecê êzdiya dikin seba biska, seba şîna, seba miriya sekinîne û derecê êzdîtiyê derbas dikin. Hê jî ew edetê şîn û şayiya berdewam dikin, ne wisa? Belê, belê. Edetê şîn û şayiya ça heye em wisa jî dikin. Ser erf û edetê kal û bava. Rast e hevekî Guhertin çêdibe. Hevekî, hevekî tê gihastin, hevekî tê ser kultura Rûsyayê, hevekî tê ser kultura miletê başqe. Lê em bêjin em xwe dikin pê dev zurnê xwe, pê deng pê dengbêjê xwe, pê reqas û edetê kal û bavê xwe û dînê xwe. Ama zimanê we jî pir şîrîn e ha. Zimanê min zimanê êzdîkî ye. E yanî ez ez ku em bêjin nizanibim ez ê bêjim hûn Qersê ne ne Yugoslavyayê ne. Wale Wisa wisa zimanekî şîrîn e ha. Asa asa safî ye. Ez spasdariyê xwe dikim ji bo wext veqetandina we nava vê bernama we zehmet da sax bin spas. Her hebin baba.